Prestasi. Saudara semua ketiga bang. Barka Ibrahim hadiah خوش خورگری. Lê bi rastî çarşema a Nîsanê serê salê ye. Rojeke geleke xweş e li ba me. Rastî em em êvarê em karê xwe dikin weke çûna ser miriyê xwe, em hêkê xwe sohir dikin, em sewqat bêjin, sibehê zû de em çine ser miriyê xwe berî min çine îda wan û dûran têne malê vêca îda nas û dostê xwe hevalê xwe û îda Êzîdiya em wê pîrozî dikim bi rastî min divê Êzîdî hemû li vê îdê li vê derê bane. Belê ew nîşana îdê ye. Belê ew nîşana îdê ye lazim e ew nîşan li ser deriyê hemû Êzîdiya hebe. Belê em bi sê ciya her deriyekî em bi sê ciya kulîlka pê vedikin û qalkê hêka û û em debîha dikujin bi xêra îdê û bi rastî gelekê xweş e kêfa me tê û Xwedê vê îdê ez li Êzîdiya hemû pîrozî dikim û bi rastî îdeke geleke xweş e û hêviya me ji Xwedê ye êd Kurdistan jî vegerine cîwarê xwe. Bi rastî erdêyekî nabe yekî niha 100 salî dî li wir bin her ew ne milkê wan e lazim e vegerine ciyê xwe bi rastî tî dibînî. Îdê wele ne mecbûrî çûne. Ji xweşiya xwe li wir in. Wele ev derê ji wê derê xweştir e û bi rastî gelekê îdê di vê derê gelekê xweş in. Me divê Êzîdî hemû vegerin. Gelek memnûn. Gelek îda bînên rojê de hemû îdê xweşî binî. Elmas Serhan. Rastî jî yanî hestek û şuurekî xweş e li ba me. Yanî piştî 74 fermana êş jî dîsa rabûne selingê xwe û Eid û Erefatê xwe û dawetê xwe û hevlû û tiştê xwe neterikandîne û em gelek kêfxweş in kêfxweşiyeke wisa nayê teebirandin yanî hingî em kêfxweş in ji miletê xwe Êzidî re em gelek kêfxweş bûne ke dîsanê rabûne ser linga û em hatin xwe. Ez vê cejnê tevayî miletê Êzidî pîroz dikim hemû miletê me û ez ji Xwedê dixwazim salê bête em Êzidî bi telê kom bibin û Êzidiyên me vegerin û em kêfxweşiya xwe pêk re pîroz bikin. Memnûn spas. Ji bo kanalê Çira TV bi xêr bên. Ji bo kanalê Jînûha bi xêr bên. Ji bo hemû kadr û karmendên wan xêr bên ser sera û ferd û çava. Her dil û canan. Tamam. Slaveke taybet ji bo ji bo keçik û şebabên mala Hesenê Miho. Xêr bên ser sera û ferd û çava. Slaveke taybet navê me şikarê ji bo Ebesata Zêrî. Qurbana çavê te xêr bê. Nehsê. Rast e îro li hatine şahiya sersalê a Kelsê. Tu dixwazî bo vê rojê cejna xwe çi bêjî? Rastî îro xwe bizanin îro cejn e. Em hatine Kersê, em hatine hefle danîne û tiştê ez dixwazim ku hemû miletê me Êzdiya yê li dervey welatê bêne ser cîwarê xwe û ez vê cejnê li hemî Êzdiya pîroz dikim taybet malbata xwe. Rastî ez dibêjime canê Êzdî ku hemû rabine ser xwe û ev Adet û teqalidê me ji me ji de ne, çênabe adet û teqalidê xwe bihêlin. Rastî me diya gelek baş derbas bûn û miletê me ji derve jî heger hatiba ser cîwarê xwe. Ji xwe ferah Koçavê Rakan Fêsel El Hella Felah ji bo. محمود چند درجه سریع دقیقه عیش و شبابا.